Zeviyên bêsînor, meşîneyên ku ketine şûna keda destan û kedeke mezin, helberîna pembûyan. Ev şitên ku di nav axê de tên çapekirin, wê piştî demekî bi rengên xwe yên spî wek pembû zeviyan bixemilînin. Pembo diyor payız mesela va pemboya radve inda va şu navi pemboya pulak diyor du pulak bu ne destekine bu evestane cemette keviye cemet dedbi başı inda du bahar em küfetor dikin daviya baharı ama Nisan dikadı dikebi gulanı indam em bu dest ped ki bu erd hazırdı ki avul dire taban gübresiye godire taban gübresiye kodavi ilaca koksore dire davi dura dire küfetordu ki küfetor hingi erde zuhaydı ki duyu zuhabune rejo tapanı tapan gorana ard. İnda bu 4 tapan, 5 tapan, 6 tapan yani gorana ard be tefsiye bu. Be o yek bu. Ek memimzera kışan zaten hatta dehriya 12 ya o pemboya bu hatta inda tam belliydi ki. İnda hediye be ard ne kafile. Tüdre çapel ki. Keberi kefator dikin em tapan dikin. Du tapan abzek 5-6 tapan amle dikin. 5-6 tapan şunda mizeri dişinin. Mizeri şunda tam bu işin at ilan dili çape motor ile dakın. O dura 15-20 royu bu kadar yeki dili dakın. Zaten barani ve nekir gume hangi gume deren gajot. Bu gume dor ki ajot. Fakat cay deren gu. Çünkü barani tu ve nekir isal. Valla me dor ki ajot zaten me daviya meha gulan da ajot. Ama hakivi seri meha gulan da bir ajotun. Baran yani baran ne iş çünkü bu dünya ve nekir. Valla mere çapa kodu ki pe ardına kafile diye bu mere çapa kodu ki du çapıra yani hengane çapa gidiyor ki hengane yek çapa gidiyor ki bu xati abi bu xati abi xuvekir bu tunda bu abi xu bu pemboy xu av dedi. Voyage abi 25 Haziran'da da berdi. Fakat livra yavri kanal tunne. Bu hatta gerek seri bini hina o genim beçinin çünkü av darlı gelme halkede kalbi. Vakta genim ha çinin genim ha çinin hina dura inda nab'ada bu xati abi verdikin. Vallahi şundaji bu mera avdaniya xukir zaten çek ardavet xu inda aşef dedi. Gurnug o qaruş Katradü işatini embejin söyleme vidki aşefa vidki دركيوية زعمت أنا زدا إيصال ما مهكي فل ما فا دركانا مع الشفكر في خانشي ما
me ilaca qanaşi avêtî, me çape kir, me îşê motorê me kir, me îşî berdayê sôrekleme û vê qanaşî vê gurnûgiyê me temîz kir. Yani me mehkî zêtir me vê baxama vê pemboyê me kir. İzzet yani avdaniya wî zor e ber vê germa tira wî avdaniyê bikî yani tişkî kolay tune. Qinalê me ne sabit e. Du biçerê me tê heta genim menim dişinin û hînem var dikirin hevû dî îdare dikin. Ene erdê hevû de ravêyan berdidin. Yani du biçera ra dora 8. ay ancak mav dedi. Yani 7-15 ara 8'i em ancak mav dedi. İşte dehriya cari em bêjin dora ne hava de hava em lê dixin. Serê swê em mav dedi. Serê swê zû. Avê qinal wata tije dikin. Qinala me ana qinal heye ya wî me tune ne. Wata tije dikin em mecbûr serê swê em tên gundî gitiyarek tê gorina ava xetek dikşîne. Ne erdal ne erdê hevû de ra avê berdin em hevû dîdare dikin. Dem carê em av didin, carê jiranê me av didin, gundiyê me av didin. Yani özellikle em serê swê tên heta êvarê em li ser erda em heta av hebise em micare dikin. Erdingi cevda dikeve. Gopen bu koku hingi düzü daha baş. Begol erde beladu. Yani pe erdingi sis bu. Çünkü av bedi ev germa ve erde fena kevirdi begol te çape ne ki. Begol led qalışı. Yani go fena kevirdi bu. Bu çape go pe ersiz bu. Bu erde hoş bu. Pembo pe hoş bu şoğlu. Zaten inda te çape kır dura inda ava düdüya lirxi. Ava düdüya şunda zi inda işe motoru jinav dert kevin. Çünkü ben bu hangi biledi bu. Bu motor ne kadar tekevsevi bu tekevnav. İnda işe bu işi işçi adamın. Ancak işçi çape bakı. Arci zaten belli inda gurnugu tukaru şu. Aşefa içiyordu. İnda o aşefa zı inda bir işçiye temiz bu. Yola da işçi her yek yümeye gık, her rogık lise khodiye pembo da bar. Yani yani çok az dikit ilaca işçi Keda karkeran nebe helberina pembuyan ne mümküne. Herçend karker berdela keda xwe bi dest nexin jî ev pembuyên ku hûn dibînin çavkaniya debara wan e. ولا قرانا صالي تصالة تزو باجوي حفتاف جي ليت كبه يعني قرانا عردجي عرد هنجي آوه نري تكاني آوه زيادة جليخي عرد هنجي قران جي يعني شاشاف حفتاف تليخي جي بس يعني قرانا صالي قرانا تزو هاجوتنا ولا ده شاش حفتاف ليت كبه يجي شون دا جي إن دا تبنديد سكني تدي برا بارا نباره ام پنبوی خطوب
İnda pem valla inda pemboş go hamti xuvena ki carji ijo boy vekirne dire cay ilaç davi. Carji ilaç davi boy pelbe şine. Pelle boy bu boy vekirne ilacı. Te ilacı avet inda tu inda sakini. Hang meri dedi biçare. Arde derece arde hoş. Dedim biçare vani duji işçi pemboyi. Çünkü te purta mizeri çekiliye o medikşant. O daha bir şekilde daha peredikir. Daha faydalı. Ana vay herek darı isal sala şunu mağazot kurmalı xist. İsal jî zengin xist. Çar jara me dermanı zengin mi avetiye. Sê jara me dermanê qenaşê avêtiye. û zaten îşî jî gurnû avayê gurnûk jî en son me vera baş nekir me îlaca gurnûk yoxucî avêtî. Dema berhavkirina pembuyan tê dîmenên ku derdikevin holê nîşan dide ku kedeke çawa tê meşandin. Jin, ciwan, pîr bi dehan karker bi destên xwe yek bi yek pembuyan ji şitlan berhev dikin. Karker li gel tevî zehmetiyan dixebitin. Lê yên ku xwedî gilîne ne ew tenê ne. Xwediyên pembuyan jî ji ber ketina buhayan bigilîne. İsal me bi ev kir. Külyavi bi hefsizî da. Wala de külyayê got de bi hefsizî da top dike. Em bar dike em du fabrikê. Deyinda fabrika jî zatî randıman de salkî dêje nizam lîft etirne. Lavkî salkî nam dê çi ye? Ew dere 25 randıman derdikeve, 27 derdikeve, 28 derdikeve. Randıman fiyat ki belli dike. Mesela dê çel randıman em dê bi 3 milyara. Dûz. Her randıman ki da em bi 100 milyonî dixîne. İnda çuqa ji çelî wer xwarê Aka fiyata wî dikeve. Mesela em bi fiyata pembo 3 milyar. Bu 10 randıman yoxuz, 12 randıman yoxuz. Bu go 2 milyar haysi di. Te bu 2 milyar nesi di. Bu 12 randıman xisse. Zadi bu milyar düsüt, zadi dikeve xware. Bu 2 milyar haysi di. 2 milyar nesi di, te düdü. و بخوده ایسال کوکاوی زراره و ایشی جی عینیسی ام تونه 700 کیلو 700 میلیونی ام داده ایشی بخوده کوکاوی زراره آوایی بامبو خیره تونهیه جور دولت جی ام چه بخوازن بری دورما بامبوی ما 665 کیلو verim dikiri. Ücor ana hani sabit hani 500 kiloyu. Destekleme vi %30 gibi
salatçuni ne da, dereng da. Bu Xwedê wê avê kokawî zirar e. Wê tehalê me dibînî, tu pembû jî wê dibînî. Deka çiftçiyê feqîr çer bike. Hilberîna pembûyan wekî li Bakurê Kurdistanê li gelek deverên cîhanê didome. Li gorî daneyên fermî di sala 2018 de li tevahiya cîhanê rêjeya hilberîna pembûyan ji sedî 6 xaldu zêdetir bû û derket 6 xaldu tonan. Herçend ev yek duwarê hilberînê da daneyek baş be jî, zehmetiyên ku karkerên xweydanê wan diherikin axê û cotkarên hilberîner dijîn berdewam dikin. Ew fabrîkana li wêrê dirê wî pemboyê dirê temîz dike, ew qaşikî wî. Çirçir fabrikasî. Yani va pelî wî, ew pîsiya wî jî nav derdike, li wêrê dike balya. Ew dike balya, îmda ew jî ew dere teksîlciya. Erê, îplik, tekstil, bigo derin îplik fabrikasî, vana jî dirê balyayê xwe difiroşin. İplik fabrikasî zatî îplik de jî îplik îmda ew bigo îpliqa bigo difiroşe fabrikê wanê kinca çê dike. Ew jî du kinc, ew kinca jî em nikal xwe ama ême laylon e. Yani du erê ji ber destê me der feqet em nikane em li xwe kin. Ew ayrî. Eyvallah. Du kinc em tê li xwe dikin. Havayı, yani belki de. Pembûyên bi keda mirovan ji zeviyan tên berhevkirin, piştra derbasî karxaneyan dibe. Li karxaneyan piştî hin kar û baran ji bo bikaranînê tên amadekirin. Di gelek beşên jiyanê de bi taybetî di cilan da pembû tê bikaranîn.